سڵاو بینەرە هێژا بینەرە کەناڵێ بادینان سات بینەرێ بەرنامە مۆرکردن ئەڤە جارێک ئێز هاتمە خزمەتەوەدا ji we پێشکێشکردنا خەلەکەکە دیش بەرنامە مۆرکردن ku بەرنامەکی تایبەت ب ئێزدیا بی گرێدایە بینەرە هێژا جێ دڵخۆشیە ku یورەکە نەحیا بەعدرێ ku بێژین cihê باب و kalên mîrî êzidiyan diyar ku di van rojan de hewa hilbijartinan dest pê kiriye û bo Perlemanê Kurdistanê. Êketî Niştîmanî Kurdistan jî bi lêsta 105 dê peşdar bitin. Gelo êketî çî bername heye bo van hilbijartinan? Kandîdê wan çî bername heye ku bo xelkê dê çî kin, çî karî dê kin? Ev pisyar û çend pisyarê dî jî dê ji mêvanê xwe hêja keyin kandîd bêjîn heval Firman Sîso ku xelkê Nahya Beedrê ye. Lê beşî berî bijînek mêvanê xwe dam û gudara vê klîpî bikin û morkirin dê berdewam bikin. Çan sale Kazabid nale Nav destin uvas Birdin nale. Evet çan sale Kazabid nale Nav destin uvas Kurdin nale. Gezmin venayim Hassa diyare Ya bi khudane. Serserimin bu mazat okuma Ve nasfirute bihakkı erzan. Serserimin bu mazat okuma Ve nasfirute bihakkı erzan. Niza vicdanı حق الكرمة نزا وجدانه حق الكرمة. روژه کش روژا از هاتی ممان دورا من کن بود خیر خزو هوا. روژه کش روژا از هاتی ممان دورا من کن بود خیر خزو هوا. از گلکی بود جدیتنا از گلکی بود جدیتنا. Pêşiya Xwedê dînê bê îman ew ê çend ma ez êsîr kirîm bazar û kirîm serê min kirîm. Debara min hebû dîsa vegeriya warê xwe yê kevnar dîsa ez giriyam. Debara min hebû dîsa vegeriya warê xwe yê kevnar dîsa ez giriyam. Warê xwe yê kevnar dîsa ez giriyam. Warê xwe yê kevnar. Silav careke dî bînerê hêja. Wekû me da diyarkirin ku kandîdê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan yê nahiya Beedrê ku ew jî Êzidî ye heval Firman Sîso ku akinciyê vê nahiyê û gencek ji wan gencên vê nahiyê ye ser Yeketî Nîştîmanî Kurdistan ve kandîd e. Bo bitir pêzayîne li ser karê wî û ser karê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan di van hilbijartinan de careke dî em xêratina te dikeyn bo bernameyê morkirin kak heval. Spas bo vê derfetê, spas bo kanalê Badînan Sat. Bi rastî ez xweşhal im ku ez mêvanê vê bernameyê me û daxwaza serkeftinê bo bernameyê dixwazim. Spas bo bînerên me hêja şik û temaşeyê me dikin. Dest xweş spas. Kak heval eka tu xwe bo me û bînerê kanalê Badînan Sat bo cemawirê xwe xwe bidê nasîn ke. Heval kî ye û Ez heval Firman Sîso me, navdar im bi Pîr Heval. Ez xelkê devera Nehya Baedrê me. Ez firmanber im li bingehê saxlemiya Baedrê û ez kadirê Ketî Nîştimanî Kurdistan im li Komîta Şêxan. Ez wekû gencekî Êzidî hatime kandîdkirin ser lîsta Yeketî Nîştimanî Kurdistan lîsta jimara 105 û jimara min jî jimara 68 e bo Perlemanê Kurdistanê. Eger hat û bûm cê baweriya xelkekî dê karim bername û plan û û peyama dengê Êzidiya û Êzidxanê bigihîn me Perlemanê Kurdistanê. Bele kak heval her yekê her kandîdekî kar biketin yan ku xwe kandîd biketin bo perlemanî bo çî perlemanê Kurdistanê be çî perlemanê Iraqê be dîsan jî bo encûmenê parêzgehan. Wekû heval ku jimareyê 68 te bo çi xwe kandîd kir yanî te vê çî bikeyî bo xelkê? Ez ji layê hevalên Yeketî Nîştimanî Kurdistan ve li devera Şêxan û Şariya û Xankê û ser astê Malbendê Dihokê ez hatîme hilbijartin wekû take kandîdê Êzidî ez ser lîsta Yeketî Nîştimanî Kurdistan bo bitir gihandina peyama dengê Êzidiyan bo Perlemanê Kurdistanê ez wekû gencek hatime kandîdkirin. Piştevanî û harîkariya wan ez dikarim ku peyama dengê Êzidiya bigihînime perlemanî. Em bi bername û plan dikarîn di nava lîsta Yeketî Nîştimanî Kurdistan de take lîsta ku bikarit mafên ayînên wekû Êzidî wekû kema netewê dîtir bikarin xizmetê bikin. Bitir rolê xwe tê de bibînin, em dikarin wê peyamê bigihînîn. Baş e tu wekû êk kandîdê Êzidî yanî tu bi tenê dişî karî bikey bêjîn bo Êzidiyan heka tu bi tenê kandîd bî meselen tu sibê jî çûye perlemanî tu bi tenê dikarî tiştekî bikey bo Êzidî yanî piştevaniyek dê li te hebitin bête kirin bo daxwazên Êzidiya bo mafê Êzidiya. Lîsta Yeketî Nîştimanî Kurdistan lîsteke lîsta bi xwîna şehîda hatiye wicûdê. Xebat û berxwedaneke ji mêj were mêjûyê de tomar kiriye û îro roj gehtiye vê qonaxê. Yeketî Nîştimanî Kurdistan bernamecê wê herdem aşkiraye û bitir girêdayî rewşa deverê ye. Yeketî Nîştimanî Kurdistan rêgiriyên me nake ku em bikarîn biçîn peyama xelkekî bigehînîn. Êketî Niştimanî Kurdistan. Piştevana û harîkara bitir dê em karîn kêşên Êzidiya û mianatên Êzidiya û pêşînar û daxwaziyên Êzidiya em bi rêya perlemanê bigihînîn cihê deselatê û li wê deselatê jî kar ser bête kirin û bi bername û proje bo perlemanî ev yeka dê ête encamdan. Wekû tîma Yekîtî Nîştimanî Kurdistan em dê karîn vê peyamê bigihînîn. Belê kaka bal çi cewazî di navbera lista Yekîtî Nîştimanî Kurdistan de heye û listên dî heye? Yani cewaziyek heye di nav wan de bernameyê wan karê wan? Yekîtî Nîştimanî Kurdistan destpêka damezrandina xwe qurbaniyet mezin dayîne heta geştê vê qonaxê û Ev qonaxê tenê xirt text û dijwar hemî birîne bo azadiya û bo raderbirînê û bo pêkvejiyanê û bo bitir xizmetkirina komelan xelkê Kurdistanê û pêkhatên di nava Kurdistanê de ev pêngavê baş avêtîne. Ji ber hindê gelek xelk dixwazit bitir di nava lîsta Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan de bêne karîkirin şansê wan heye, bitir bawerî heye, bitir Roşenbîriya Yekîtî Nîştimanî Kurdistan û bernameyê Yekîtî û fikr û bîr û bawerê Yekîtî derbirînê şindê dikin ku biçin xizmetê bikin. Ne biçin bazirganiyê bikin û biçin dîv berjewendiyê xwe takekesî biçin. Belê me dît di bijîn hilbijartinên Parlemanê Iraqê de me dît ku Yekîtî Nîştimanî Kurdistan li devera Badînan bijîn çi kursî neynan. Eger çi bûn boçî hin bêjin ew hêza hosa mezin Yani cemawerê xwe hey, bijin hêzeke mezin hey badînan, xelkekî xwe hey, piştevaniya wî dikin. Boçî eger çi bûn ku kursî ji dest dan? Yani hûn wê baweriyê de ne ku di van hilbijartinan de hûn kursiyekê du kursiya bi dest xwe ve bînin? Hilbijartinê borîn bi rastî nayêne qelemdan ku hilbijartin bûn. Ji ber ku dengê xelkekî hatine dizîn Ew azadiya em li devera Badîna dibînîn ew azadiya me nîne. Îro roj xelkê xelkek û deselat ji dengê azad ditirsit. Lê mixabin ew dengê hatîne tomarkirin ji layê komîsyonê ve ew ne dengê me bûyne û em ne cê baweriyê ne bo me û em li qelem dideyn û ew dengê hatine didîn. û hîç manayek nikme nîne em bikarin bêjin ew dengê me ne. Ji ber hindê hîviya xelkekî we hatiye eşkandin. Xelk bê hîvî bûye. Em tu wê bariyê de ne em dê bitir wekû lîsta Yekîtî Nîştimanî Kurdistan bi bername û plan dê êyne gorepana hilbijartinê de û ser astê Herêma Kurdistanê em dê karîn baştirîn kandîdê xwe virêkein bo perlemanî û biçin xizmetê bikin û sîstemekî bi rêk û pêk bo hilbijartina û bo rêvebirina dam û dezgehê hikûmî û Kurdistanê bi rêve bibin wekû lîsta Yekîtî Nîştimanî Kurdistan em di wê barê de ne û xelkê me jî li viya wê çendê ku bikarin baştirîn kandîdê xwe hilbijêrin da careke dî nebîne qurbanên siyaseta teklayane û û parteke diyarkirî li deverên diyarkirî ku bibin egerê hindê dengê xelkekî bididin û dengê xelkekî di berjewendiyê xwe de bikar bînin û pê layanê dîtir pê bêne şikandin û mehrûmkirin ji perlemanê lê em di nava naxê cemawerê Kurdistanê de em diheyîn û em bitir xwe geşbînî dibînîn û bitir em dikarin bikarên xizmetê bikin û bikin em bikarin peyama xelkê bigehînîn. Bile li di her listeke listekê yan ku her partiyeke siyasî listeke xwe heye û ewan jî her listekê bernamekê xwe taybetî heye. Bernameyê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan çi ye di van hilbijartinan de? Bernameyê me Diruşmê wê bernameyê Bernamê me wekû lîsta Yekîtî Nîştimanî Kurdistan ya lîsta jimara 105 bo Perlemanê Kurdistanê bernameyê me ew e ku em daxwaza aramiyê dikeyn, daxwaza heleykar dikeyn, daxwaza xizmetê dikeyn. Ev tê peyvê tenê em tenê îro roj Dirasatê ter hatine kirin ku em li Kurdistanê pêdivî hindê ne, pêdivî aramiyê ne, pêdivî heleykarîn, pêdivî xizmetê ne. Bitir xelkê me şahîdtey hindê ye ku xizmeta bo ra bête damîkirin û heleykar bo ra bête rixsandin û aramiyek bo ra li deverê bête peydakirin, xelk bikarit cîn û jiyana xwe li deverê birêve bibe. Belê Ew bijîn bernameyê listê bû û lista 105 ya Yekîtî Nîştimanî Kurdistan. Tu wekû kandîdê jimara 68 bernameyê te çi ye bo xelkê? Bernamecê min dê ez wekû gencek îro roj kandîdê lîsta Yekitî Nîştimanî Kurdistan im. Ez dê wekû gencek kar kem bo hindê ku ez bime pirek bo gihandina hîviyê gencan di nava parlemanê de û bitir genc rolê xwe biryar û siyaseta herêmê de bibînet û bikarit xizmeta Kurdistanê biket û Kurdistanê beref qonaxeke baştir bibet. Wekû pêkhatên ayînî û li Kurdistanê cîn ez dê bime dakokîkar ku bikarim ew êş û azarê wan bigihînim. Bi taybet ew cînosayda bi serê Şingarê hatî ez bême bête nasandin li Parlemanê Kurdistanê me pêdivî bi hindê heye ku li Parlemanê Kurdistanê ev projeya yasaya ser bigire. Pêdivî naket em biçin dergehên welatên derve û Iraqê qutîn bêjîn wela em daxwaza cînosayê dikeyn. Cînosayê li Parlemanê Kurdistanê dê te nasandin û dê bite projeyê me yê serekî û em dê karîn ew ê peyameya xelkê bigehînîn û ew bûyne egerê keftina Şingarê em ewan bo dadgehê bêne dadgehî kirin. Û bizanîn eger çi bûn hatiye keftin Şingar lê mixabin heta niha ew girtî ew kesên ku Şingar firotîn û Şingar vî awayî de hêlayî heta niha nehatine destserkirin û nehatine dadgehîkirin lê mixabinî be. Belê dibînîn ku tu wekû gencekî Êzidî tu ser lista 105 Yekîtî Nîştimanî Kurdistan de aya Êzidiyan ew dengê heyne ku êkî gencekî wekî te bijîn ser te bi tu bişte Parlemanê Kurdistanê. Bi rastî mixabinî ve hikûmeta herêmê ew derfet bo me wekû Êzidiya wekû pêkhatên Êzidî wekû ayînê Êzidî nerixsandiye ku bikarin Êzidî nûnerê rasteqîne bit û derbirînê şinaxê Êzidiya bikin û peyama Êzidiya bigihînin. Ev mixabinî ve bo bercewendî dixwe take kesî nekarîne peyama Êzidiya bigihînin û nekarîne wekû pêwîst xizmeta Êzidiya bikin. Dengê Êzidiya îro roj ser astê parêzgeha Dihokê bi rastî gelek kêm in. Lê mixabinî ve ew yeke derfet nedaye me ku bikarin em bikarin biçîn bo parlemanê û biçîn peyama xelkê bigehînîn dijatî tête kirin mixabinî ve dibê me wanê ew kesê dijatiyê bikin xewna da dicîn bi rastî em îro roj helgirê peyama xelkê dê bîn dê nama xelkê Êzîdxanê dê gehînîn em dê bikarîn wekû xizmetkarekî Êzidî dê li wê rê em karîn bitir xizmetê û dakolkîker bîn ser mesaîlê hestê netewatî û pêkvejiyana li Kurdistanê de. Baş hûn wekû Êzî bo çî we bijî daxwazê kotê nekir ku Êziyan jî kotek hebitin wekû bijîn Mesîhiya yê dî bo çî we daxwazê kotekê nekir ku hebit kotek we? Babetê kotê bi rastî li Kurdistanê mixabinî ve yanî geşte wî hedî bû new'a bazirganiyek. Her kes layanekî daxwaza kotê hate kirin mixabinî ve bû mesela îlê bazirganî. Erê dewrê Mecid Ruhanî çi bû mesela kotê de? Yanî pêdivî nake Mecid Ruhanî daxwaza kotê biket û êdî biket. Pêdivê gencê Êzidiya pêk ve rûnên û li gel komelê xelkê pêk ve rûnên û bikarin peyamekê û bernamecekê danên û daxwaza part û layanên siyasî bikin ku kotê bide tewanê. Aileyê Mecid Ruhanî û Mecid Îstişarî nabît ew biçin tedexilê siyasetê wan bikin û bo layanekî diyar kiriya biçin dîp vercondê wî daxwaza kotê bikin. Mixabinî ve ev tişte ter negirt. Belê behsek hebû ku ew bijin ew aliyê diyar yê bijin devera Badînan yanî ew aliyê diyar gotî ku ew razî nebû ser kota Êzîdiyan yan ew parta diyar devera Badînan ku ew razî nebûye ser wê kotê. Bi rastî destpêkê Partî Demokratî Kurdistan xwe vî babetî kire xwe dan. Hestê alekî ragihandinê bi xwe dikir. Ji aliyê cûnandina Mecid Ruhanî û Mecid Tişarî û çend rîspiyên Êzidiya ew kesane hel Hestê wan cûlan de ve û gotî daxwaza kotê bikin bo Êzidiya. Lê mixabin ew bername û plana nebire ser. Ew bi tenê mizayedê siyasî bûn. Mixabinî ve yanî ew ew Êzidî li deverê li Kurdistanê mehrûm bûn ji wê yekê bûna qurbanên siyaseta ewan. Diviyan ewan kotê bo Êzidiya dabîn bikin Perlemanê Kurdistanê û proje teqdîm nekir wan. Ez bawerim wana 38 kurtiyê teyîn li gel layanê dîtir eger proje teqdîm kiribana êketî rêgirî li kota Êzidiya nedigirt û êketî nedibû ew ê diyê. Her dîm digotin serkinarê ragihandinê û li sosyal medya digotin êketî dijî kota Êzidiya ye û êketî tohmetbar kirin. Em mixabinî ve çû rastî bo vê yekê nîne. Mixabinî ve ew plana nebirine serê û ew hingavê ewan havêtîn li dî berjewendiyê xwe dihavêtin ne dî berjewendiyê Êzidiya û girêdayî xelkê Êzidiya û peyama Êzidiya bû. Belê kak Heval, diyar e di her hilbijartinekê de yanî diyar dike geleke neciwan wê bijîn nê şirîn jî tête diyarkirin. Ew jî dirandina posta wênên kandîda yê bijîn Yekîtî Nîştimanî Kurdistan bi taybet. Ev ê diyar de çi hat bînin yanî? Rastî cêdaxê ye mixabinî ve ew part û layanê posterên layanekî dirînin ew cê hindê ye ku ji layanê dîtir tirsin yanî tirsa hindê ye hey îro roj xelkê me wê geştiye qonaxekê daî neket yanî ku bitir girêdayî babetê dirandina wan ew ken xelkê me dan biryara wî çawa ye û çawa nîne ew nabite miqyasek ku ew kesê henê potira dirînet ku bikarit dengê ew dî lawaz ket û dengê dengderê wî têk bidet û ew ket mixabinî ve ev dibite cihê şermezariyê û ew kete demokratiyetê û ilmaniyetê revite ve. Baş ev çi ser dikevte ser aliyê komîsyonê ve ku bi van karê totê nekirin? Bi rastî komîsyon li tinûrê me dewrê xwe dirust birêve nabe mixabinî ve yanî komîsyon wekû pêwîst erkê xwe dirustayî naket çavdêriya prosa hilbijartinê naket dê bînî li bingehekî li derekê merkezekî aloziyek peyda bû Çi peyda bû bitir dê çend mewduê têk den û û mewduê çû çareserî bû re nîne. Bitir mesleheta parteke diyarkirî li wê bitir kar dikin û ew kesene ew kesên wan bûyayin ew ê danayin. Belê dîsan di hilbijartina de em dibînîn ku partên siyasî tevaya partên siyasî dibêjîn hêriş dikene ser êk û du. Divên êk û du bişkînin bo herêk bi dengekî zêde bînêtin. Piştî hilbijartina eşek dilnikek rûnên ji bo pêkniyana hikûmetê. Tu nebînî eve jî ku bê rêziyeke hember dengderê xwe ku îroka hotken ew partên siyasî ku dê êrişî êk û du kin û dê xelkekê me berdenê êk û du dê çavê sor xelkê me li êk û du rinêtin fî sebîl hindek denge bîn lê piştî hilbijartinan dê bînîn ku ser êk mêzeyî dê rûnên û dê behsa hikûmetê kin û gelek kenin û xon û vexon yanî çawa dibînî bêj. Bi rastî lîsta me lîsta wekî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan bernameyê me û planê me îdana ye. Em bernameyê me ê serekî wekû aramî û heleykar û xizmet. Em vî bernameyê de êne sahê de layanê dîtir ê dij dê ew ê dîke dê hewlê hindê det ku bikarit şêwandinekê biket. Di vê mecalê de bitir xelkekî girê den bitir nava xelkî de bikarin ewî yekê û qarin xizmetê bikin û bikarin bitir girêdayî ewadî bin. Belê em bînîn kaka belê gelek cara jî di hilbijartinan de yanî kandîdek partekê bo hindek pare yan jî tirsa de ka çî eger dibite çî eger ku dê parta xwe hêle kandîdya xwe hêle diçite ser parteke dê siyasî ev ê diyardê çawa dibînî? Ev bo çi zivirînî yanî ev ê diyarde? Ev diyarde bi rastî diyardeke geleke kirêt e. Ev ew kesê henê kesekî şikestî xwe dibînit. Ew kesê wijdan û kerameta xwe firoşit êdî bila nebêjit ez gel parteke dîtir bim mixabinî ve yanî ev kesê henê wijdanê xwe firoşit zemîrê xwe firot îden dê çawa ew parta dî dê bite cê biryarê karî bi wan ketin dê çi karî bi wan ket yanî mixabinî xiyanet li parteka xwe kir alî dî jî bi tekîd waye yanî mixabinî ve yanî mixabinî ve îro roj bazirganî li Kurdistanê ya bûye Mişe û karekî serekî û xelkek bi wijdanê û zemîrê xwe difiroşit mixabinî ve. Bijîn. Alê ragihandinê çawa dibînî? Yanî her dîsa jî em dibînin ragihandinê de jî mixabin yanî dijatiya hizba dête kirin tê de dijatiya wê bi hindek kesan kandîda dête kirin alê ragihandina Kurdistanê de îro ve. Ew dijatiya tête kirin yanî aliyê bijîn ragihandina profesyonel kar diketin yan jî bijîn vê hindeka bişkînetin çawa yani vê bo hizbê xwe kar bike çawa Eger em bên berê xwe bideyne ragihandina Kurdistanî îro roj ragihandineke profesyonel ta radekî nemawe. Ji ber hindê ragihandina wan ya part û layanê dîtir ragihandineke şikandina layanê dîtir e, ragihandineke bazirganî ye. Îro roj bazirganiyê wê bi ragihandinê dikin. Ser esasê bazirganiyê wê ragihandinê dikin û wê kesanê dîtir şikîn nebe bo berjewendiyê xwe taybet mixabinî be. Yani boçî ragihandin îro ka mesela ez ser parteke siyasî be ragihandina me ser partekê be ez boçî bernameyê parta xwe bi ciwanî tiştekî ciwan neyên me xwarê dê boçî ez dijatiya partî dikim. Ekîd waye, ekîd waye. Bes di nava bernameyê de divêt hindek rastî bêne gotin. Eger ew rastî me eger vê gavê me hindek rastî diyana xwe ya kirin. Ev mixabinî ve dê hindek bi kanalê we tomet dê qelem den. Ew nizanin me belgeyê tey ser vê yekê. Ew nizanin me pêştir jî pêzanîn ser vê babetê nêhebûyne. Lewa em dikarin îro roj medyayeke azad da wekû kanalê Badînan Sat em bikarîn peyama xelkekî bigehînîn û bitir xizmeta xelkekî bikeyin. Dîtina te çawa dibînî? Kandîd dê denga parê kirritin yan jî metirsî dê tirsê li xelkê ketin birîna ratibê wan meselen an dê bêjin dê te fesil kin ji karê te yani evî diyardê çawa dibînî? Yani gelek cara diyardiş tête kirin di hilbijartinan de yani dê xelkekê tirsînin ku heka tu dengî nede me em dê ratibê te birîn yan dê te ji karê te dê fesil keyin yan dê dê tehdekê li te kin yani dê wisa tirsînin ku Heke xwe ew parte nebe şerê çi dengê xwe de tê. Belê bi rastî diyarda here neye ciwan ev diyardeya kirîna dengda. Îro roj ez wekû gencek ez dê helgirê peyama xelkekî bim û bi emanet ewî dengî dê bem di nava perlemanî de li wê rê dikarim berevaniyê ji wî dengî bikim û ne diçim bazirganiyê wî dengî kem. Ev mixabinî ve îro roj kandîdê part û layanê dîtir Bitir dikarin dengê xelkekî bikirin û bazirganiyê bikin û îro roj heger hat û ez helgirê peyama wan bûm ez di bext û wijdan di nava hola perlemanî de bo xizmetkirina komelgehê xwe û deverên xwe û Kurdistanê û Kurdistaniya dê kar keyin. Ev mixabinî ve ew kete biçit dengê xelkekî bikirît dê sibayê wî xelkî jî firoşît bila ji bîr neket. Belê bînî ser çî esasî, ser çî binemayî ev partiyên me siyasî kandîda bi xwe dirust kirin. O ser çî esasî tu hatê kandîd kirin? Ser esasê hizbiyetiyê, eşîretiyê, ser esasê bawirnamê, ser esasê bêjîn ku tu xibrek tiştek aliyê siyasetê ve hî çawa yani ser çî esasî têne hilbijartin? Ez wekû gencek bi rastî ser lîsta Yekîtî Nîştimanî Kurdistan hatîme kandîdkirin. Îro roj ser esasê Xudan şiyan im xelkekî di nava êketî de hewla hendê de ku ma pê baş bit pîrheval bête kandîdkirin wekû kandîdê Êzidiya di nava lîsta Êketî Nîştimanî Kurdistan de dê bitir helgirê peyama xelkekî bit û xudan şiyan e ji ber hindê ez hatime kandîdkirin û nabit her kandîdek bête kandîdkirin her kesek xwe kandîd biket di nava lîstekê de û her lîstek bît û biben bo perlemanî. Kurê axayekî, kurê şêxekî, kurê begekî nabît ev yeke bête kirinê. Divêt îro roj em bitir girîngiyê û dewrî bideyne wan kesa kesên xudanşiyan, xudan birwaname bikarin êş û azarên miletekî, êş û azarên xelkekî bigihîn di nava perlemanî de. Ji bo hindê gelek girîng e îro roj ser vî pîverê hinê bêne kandîdkirin ne ser pîverê eşaîriyê û û taîfgeriyê û binemaleyiyê û û para û û biçit bazirganiyê biket û û derbirînê berjewendiyê xwe takekesî biket. Mixabinî ve perleman ne cê çêkirina nexweşxana ye û çêkirina qutabxana ye û çêkirina cada ye. Perleman cihê çêkirina yasayê ye, cihê çêkirina proja ye, cihê axiftinê ye. Mixabinî ve ew kandîdêt henê. Teşwîşekê êxitine tmêşkê dengderî de, dengderî tirincayî bi xwe radikêşin. Bes ez di wê bariyê de îro roj dengderê me giştiye qenaetekê ku bizanêt dê çawa dengê xwe det û ser çi esasî dê dengê xwe det. Dengderê me jî gel qonaxê de wê cît û dengderê me jî tiştekî herî giring e di vê proseyê de. Ji ber hindê me baweriya bi dengderî heye, dengder dê vê carê biryareke dirust û rasteqîne û cihê xwe de dide. Yani bêjin proje û karê tê te kirin ew aliyê hikûmetê be, hikûmet ew pê re bitin ne perleman. Bi tekîd waye li perleman cihê biryarê û nîne, cihê gengeşê ye, cihê axiftinê ye, cihê pêşkêşkirina proje ye, cihê danana yasayê ye û hikûmet dê bi karê xwe rabî. Yani diyar e ku êdî bila kandîd xelkê nexapînin ku van projeyên mezin ê berfira û xewnê ku kandîdê me an ku bijin dengderê me di xewna de bijîtin Mixabinî ve. wan perlemana bin. Belê mixabinî ve îro roj hewla hindê den ku dengderî bixepînin û dengderî sirincayî bi xwe rabikêşin mixabinî ve dengderê me jî îro roj hewla hindê det ku bitir bikarit di vê hilbijartinê de geleke giring e. Hilbijartineke çarenivî saz e. Dikarit bite beşekê ji vê prosa serkeftina vê prosê dengder dê wî hilbijêrit ê bikarit peyama xelkekî bigehînit îro roj. Kaka ba bijîn heta çi radeyê xelkê me li devera Badinyanî azad e biçe dengê xwe bide. Heta çi radeyê azad e yanî min divêt ez dengê xwe bideme te. Yanî esî azad heta çi radeyê min azadî heye ez bêm dengê xwe bideme te. Mixabinî ve em wekû devera Badînan em têniyêt azadiyê ne. Îro roj me azadî nîne. Azadî em gelek têniyêt azadiyê ne. Xelkek heta vê gavê tehecumek û hereşeke lê tête kirin û heta li torê komelatiyê Facebook bo min hatiye gotin nabît laykekê jî wênêt pîrhevalî bideyî wekû kandîdê êketî. Mixabinî ve azadî kengî li deverê berqerar bûye, kengî azadî hebûye. Em ê gihiştine vê qonaxê pazarata me şehîdê dayîn ji bo azadiyê îro roj em em têniyê azadiyê bînin li Badînan cihê daxê ye û cihê şermezariyê ye mixabinî ve. Baş e tu çi dibêje xelkê dengê Duhokê ku ev azadiya ku hatiye birîn wan destê wan qeyd û zincîrkirî neye bi rastî jî yê devera Badînan. Yani îro çi bikin ya baş e da ku xwe ji qeyd û zincîra qurtal kin û bi azadane yani bê tirs dengê xwe bidin. Pêdivê partên wekû Yekîtî Nîştimanî Kurdistan partên cemawerî ne. Ev partî tenê di nava komelên xelkê de dirust bûye. Ew partên ilmanî bikarin bitir rûlê xwe û bernamecê xwe û programê xwe yê siyasî li devera Badînan bitir belav bikin, bitir bikarin xizmeta devera Badînan bikin, ji aliyê siyasî ve de bikarin destê xwe em welatê xwe ava bikin, welatekî azad bîn û bi azadana û bi azadî bijîn. Belê wekû diyar e demê me ji kêmê me yê pîreval. Bêjîn diyar dixediye min dibînîn di hilbijartinan de ku kandîd dişte ber dergehê medresekê di roja hilbijartinan de yanî çî di kartê dixwe wez'a katin yan dê tirseke xelkê ketin. Evê diyarê çawa dibînî? Aya ewî kandîdî bawerî bi xwe nîne çawa yanî çûye nav ber dergehê medresê sekinî bo hilbijartina? Ew kandîda nêneratiya miletekî naket eger hat û tibeyî derkeve jî. Ew kandîdê bişte ber derê bingehê dengdanê û hewla textekariyê bidet. Ew nêneratiya miletekî naket. Ew nêneratiya berjewendiyê xwe takeketî diket û mixabinî ve xelkê me dixepînin û xelkê me hereşê lê dikin û bitir girêdayî dengderê bixepînin û bitir dengderî sirincayê bo bi xwe bi rabikêşin û bikarin dengê dorîne bi dest xwe ve bînin û biçin nêneratiya miletekî bikin. Mixabinî ve ew kesê henê şikestî ye û kesê henê nikar nêneratiya miletê biket bes me divêt komîsyon vê carê bi dirustî bête serxetê û bikarit ev hilbijartina hilbijartinê paqij bin dûr her cora textekariyekê da ku bikarin baweriya xelkekî bizivirînin. Îro roj xelkê me wê şikestî, hêviya wan a şikestî. Îro roj xelkê me bêhêvî bûye. Çaverêyî hindê ne ku kesên xudanşiyan îro roj kandîd in di nava lîstên cida cida de divên ew kesê tenê nêneratiya wan bikin. Em hêvî dikin ku xelkek. Bikaret piştevan û harîkar bin û part û layanê dijî harîkar bin ew xelkê henê biçit dengê xwe bi azadane bidet û bikarin dengê xwe bigehînin û ew kandîde jî bikarin xizmeta xelkê xwe da bit û helgirê peyama wî xelkî bit. Belê kaka bel diyar bû ku li devera Badîna nêzîkî 200 hezar dengî yên miriya ye hatan hot nav lista de hînê bo dengdanê. Hebûna wan dengên miriya kartekirine lista Yekîtiya Niştimanî Kurdistan nakir kandîda nakir. Hebûna heba çi kirbane bajû ew deng ne jê derê xabanê miriye. Ev ê çoyne ji derve ev ê mirî mixabin yani heta no dengê wan têne ew kirin. Hebûna navên miriya û ew kesê çûyne derveyî welat û ew kesên ji kempêt awarên Şingarê û kempêt awarê Sûriya di nava van tomarên dengdanê de bi rastî cihê metirsiyê ye û metirsiyeke here mezin e ser part û layanê dîtir jî divê dûtirîn dem hewla hindê bidin ew tomarê tenê bêne paqijkirin da ku bikarin hilbijartineke paqij bête encamdan û bikarin nênaratiya xelkekî bikin bi wî dengê rasteqîne dengê xelkê deverê û xelkê cî deverê de. Belê pirsyar me dimayê peyama te çi bo xelkê te bo cemawerê te bijî rîsala te çi ye dimayê çi axtin heye bêjî? Peyama min bo dengderên me û xelkê me yê xoştivî ew e di roja hilbijartinê de bê dudilî herine ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidin, bi azadana, bi serberdana dengê xwe bidin û herin birînê xwe derman bikin û em tozê didem ku helgirê peyama ewan bim û parêzerê rasteqîneyê xelkê bim û bikarim êş û azarê xelkekî bigehînme di nava hola parlemanî de li wêrê ez mafên Êzidiya desteser bikim û bikarim cî bînîn û bikarîn dengê Êzidiya bi emanet bigehînîn. Îro roj xelkê me çaverêyî hîviyeke mezin in û ez tu wê bariyê de me xelkê me dê bext û wijdan bitit gel vê prosê dê kandîdê xwe êkane hilbijêrin û dê em jî bîne xizmetkarê xelkê xwe û dê xizmeta xelkê de bîn. Gelek spas, gelek spas Pîreval ku gotin mêvanê bernameyê mor kirin bûyî. Gelek spas û hêviya serkeftinê bo te dixwazîn û hêvîdarîn ku her kesekî ku dera dengê te kiribitin û bi rastî jî diyar e tu xwedan şiyanî. Hêvîdarî ku tu wekû gencek biçî avahiya perlemanî û da ku kêş ser mafê xelkê bikey û bi taybet jî Êzidiyan. Gelek spas bo te. Belê bînerê ji alêrke ji hatine dimaya vê xelekê ji bernameyê mor kirin ku mêvanê me vê xelekê ji Pîr Heval Sîso ku kandîdê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan yê jimara 68 ser lîsta 105 bû hêvîdarîn ku serkeftî bitin û dîsan jî serkeftin bo lîsta Yekîtî Nîştimanî Kurdistan û heta çarşembe kedî mêvanekî dîr bin çavdêriya xwe bînin.